Amed. Pîroz û sed mibarek be ev xelasî, pîroz û sed mibarek be ev rehmet. Xweda ji we razî be înşallah. Belê, bernama me ew ê bi Qur'ana pîroz dest pê ke. الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. Em temam alî wucûd bi qudretê, cin û însan wî bi îsmê rehmetê, nîmeta xweş em kirin ku. Me paqij kir, me hînî kîtab û hîkmetê kir ku berê em di delaletê de bûn. Hemd ji Rebbê alemê re be ku me hîdayet kiriye bi şandina Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Selat û selam Seyyidê Enbiya, Serwerê Esfiya, Nebiyê Ewliya, Îmamê Ulema, Rehberê Etqiya û Esfiya Muhammed Mustafa aleyhîsselatu wesselam be. Aleyhîsselatu wesselam salvegera wîladeta Nebiyê Ekrem Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Buhar demsala wîladeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam e. Em tev li hîkmetê îlahî binêrin ku Xwedayê Teala bihara însaniyetê Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam jî di demsala biharê de di meha Nîsanê de 21 Nîsanê de ji me re şandiye. Însanê ku bixwaze biharê ez bihara wî jî dixwazim, ez tabiiyeta xwe ji wan re dixwazim. Resûlullah aleyhîsselatu wesselam wiha dibêje. Ev ya di îro de, di roja me de dide nîşandan ji bona xelasiya ummeta Muhammed aleyhîsselatu wesselam ku Welîdî got ummetî, ummetî. Dema ku Welîdî got ya Rebbî ummeta min xelas bike, Xwedayê Teala derhal cewaba duaya Muhammed aleyhîsselatu wesselam da, agirê mecûsiya tefand. Ji bona xelasiya ummetê di her demî de, di her dewrê de, di her esrê de, di her salî de, di roja me de jî lazim e agirê dijminê Muhammed aleyhîsselatu wesselam ku di alema Îslamê tevî de êrîşî ser misilmana dikin, bi silehê wan, bi topê wan, bi tankê wan, lazim e ku ummet tekrar bêje çawa ku Muhammed aleyhîsselatu wesselam ku ummetî, temamê ummet jî bêjin Resûlê xwe em dixwazin, Nebiyê xwe em dixwazin, bibin tabi'ê wî, bi wê eşqa xwe, ew eşqa ku dibe sebebê hêstirê çava ji çavê agirê xwe bira baş bizanibin, ew agir Resûlullah aleyhîsselatu wesselam bi wîladeta wî hatiye tefandin. Hêvî ji wî agirî tune. Hêvî. Sûlî sebîla xwezîka min jî rêkî bigirtana di wê rêya ku evîndarê pêxember tê de diçûn. Ew rêya ku. Kurdistanê ne evanê ku wiha dibêjin, Xwedayê Teala dibêje, Evana bêbextiya bi wan de tînin, evana gunayekî gelekî mezin didin ser milê xwe, evana di qiyametê de, di mehşerê de ê ku ji heqî wan derkeve ancax ez im. Di Quranê de behsa cezayê wan nake. Feqet ev ye dihêle axiretê. Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam ku ziman ji wesfê wî nikarin behs bikin, betlandî ne. Hêsirê çava têra rijandina eşqa wî nakin. Dilê mumina têra muhebbeta eşqa Muhammed aleyhîsselatu wesselam dike ku Xwedayê Teala dibêje ancax ez di wî dilê de, di qelbê misilmana de bicî bibim. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam însanê bi vî şeklî ku merhemet e, rehmeten lîl alemîn e. Pîrek hewqa zeîf bû, hewqa bêkes û bêxwedî bû kî kezeba wê dişewitî li ser zaroka wê, ema heqê wê tune bû ku bigirî jî. Heqê wê tune bû ku ji zilamê xwe re bêjê, Çawa tu vê weleda min bi saxîtî ditêxê binê erdê? Ema wî. Şefqet li zaroka xwe nedikir. Gelî Mislumana, însan hatibûne halekî wisa, her şeklê neqencî û nebaşiyê, her exlaqê zilletê di nav însana de bi cî bûbûn. Îz be'ese fîhim resûlen min enfusihim. Rebbê alemê dibê, Muheqeq Xuda qencî û minnetekî kir li însana. Li însanê momin ji bo ku di nav wan de ji wanakê pêxemberek ji wan re şiyand. Ji bo wî qasî riya vanakê hemiya ew Rebbê kaînatê, ew Rebbê ku bi her nîmetî em xwedî nîmet kirin, ji her kesî zehftir qencî bi me kir. Riya van daxwaziya hemiya win dizanin kîjan rê nîşanî me da. Ve teqebbel minna kema teqebbelte minen nebiyyîne vel murselîn. Kema qale ebûna Adem aleyhisselam, Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel xasirîn.